مرحبا گودارین پودکست آزادی ولات ام و هفته جی مجارو ناوروکه که جدال پیش بریونه. تیزانین کوش 15 حزیرانه و تفگر جنین آزاد لدیجی تاجز تجاوز و تندیال ناوندا لینرینه یا بناوی شفای بروجای به هفته لبر خود ده. هری داویه جی دروج بریل ایلحه به پیشنگتیا جنانده مشک هاتل درخستن امی جی ایرو بری خوب بدن و مجاری و میوانا منی ایرو جی یک جا اکتیویستا تجا آیه و هر وها هفشاردارا ایلحه گلیستان سونیکه. حوالا گلیستان بجم تبخیراتی سر چاوان هاتی برنامه. صاحبی گلک سپاس نام خریدابی. گلک سپاس سر چاوان. حوالا گلیستان تدی نهاموسا دست بیکا پودکست خود جیم هول داوسا بالکشان دسری جپازده حزیرانه و تفگر جنین آزاد لحه لهمبری و بیارا تاجز تجاوز و تندیا کو لسر جن زاروک و کسین تمنی و هیه لناوندا لینرینه لبر خود دن و هیجی برخودانه هایی به وی آوائی جی بردوام دکه و دروج بری جی مشک هاتل دار خستن و سا برفرهی دمان بری خود دن و بیارا داوی تدکاری هنکی بالی بکشینه سری دوی بیاره ده چه هبون هنده تایوی هایی چنه تدکاری هنکی بالی بکشینه سری جمارا پولیتیکاین شر تایبت لکردستانی نره باز کانویا شره جبر کو ev به سالانه ev پولیتیکال کردستان دینه مشاندن و سمرت کاره به دیرو که جبو دولت کردستان به حتی روزا کو کومار هاتی آوا کرن لبله دوان سالن داوی داجی لسرانسری کردستانی لهر دره اف پولیتیکا تیمشاندن آنجا ام بیجن لهر تاخه کو نابچه کی کو کرد متروپولین ترکیه دجیجی اف پولیتیکا تیمشاندن جبر کو ev zedetiri 5 sala şereki Pirgran Kurdistan'ı hatiye meşandın o pergale encama kudu khast bevere bazı karu bide spasta dixwaze be politika şer taybetji encam bigire ev politika şer taybet vek şxara hin bajara vek bajarın pilotçi hel bejere dinan bajaranda bajarın ku xata sinorun bajarın botani civan bajarane u bajarime batmancı bajarak civan bajarı ku devlet vek bajarı pilot çxara held bejere u politika şer taybet anji politika şer psikolojiki deruni liseri meşine batman bajaraki ku ne usa kevnare bajaraki ku نو بویا باجار لبله جروجا کو بویا باجار و حتی نهاجی پولیتیکاین پرگاله لسری نقدیه اجبر کو خواستیه بمزن بونا باجار روکو چه وزارو که کی مزن دبه و تتخوازی بردوزیه کی مزن بکنجی تشه کی بدیه پرگال جی و سانیزی کی باتمانه بویا لی ددما کو باجار باتمان بویا باجار و دما کو tevger azadiye derketiye holette haman demi yani hama beje de haman salanda yani mervet garbi beje ku be hevremezin bune jber ku batman be koçberiye kalkeran gun şevtandın emezin buye ve demi xabre xastin kirina tevger azadiye jil livi bajarici hebu jber be ki hamu hevdan u erişi اون پولیتیکاین پرگالیه که بخوازه باتمان الگوری خود تشه بده به انجامان هلبت ev به انجامی جالی پرگالیه و نهات قبول کرنج برکو دم به دم لگوری خود ربازین آنجین بیشین شوازا ایل شخواجی گوهرد دم به دم به هفکاری حزب الله به هزاران bu yerin ku failevi diyarını o seri hatiye girtin le bajarı me hata kirin dem bidem bajar be kuştinan jinan derkete peş dem bidem embejin disa be politikayın usa derkete peş libeli iroji ku emdenerin ku ev politika bedavine buvin
eftevî wate ku hêjî pergalê bajarê me bi dest nexistiye, hêjî encama ku dixwaze ji bajar jî negirtiye. Ev bûyer dem bi dem komî tên kirin, dem bi dem bi destê kesên ku uniformal ser wanin bi destê wan tên kirin, ji ber ku ne demeke dûr e demeke nêzik de. Dîsa keçeke ciwan ya bi navê İpek Er ji aliyê çawişekî pîspor ve hate tecavüz kirin û heta ku wê ber bi întiharê ve ajot. Yani em dikarin bibêjin ku ev polîtika nayê neqediyane, niha jî bûyera ku qewmiye ya li navenda Nêrînê ya bi navê Şîfayê bi rastî jî hûrguliyê wê dema ku meriv dikeve navê meriv pir pê diêşe ji ber ku bi destê saziyekî hatine kirin. Di nav de gelekî kes hene, kesên ku astengdarin êrişê tundî hatine kirin. Ava loxeran buwan hatiye buwan dane ve xwarin. Dîsa tecavüz heye, dîsa li wê derê li gorî agahiyê ku ji me re hatine jinekî astengdar du caran kürtaj hatiye kirin. Dîsa li vê derê yani ev hûrguliyê ku ketine destê me jî hemû belgeyê wan jî hene. Yani em dikarin bibêjin çi tiştekî ku dervayî mirovahiyê ve li vê derê hatiye kirin. Lê tişta herî balkêşî ew e ku giliyê vê lênêrînê vê navenda Lênêrînê hatiye kirin. Lêbelê weka 6 meha sekinîne û pişt re mer dikar bibêje operasyonekî hatiye kirin. Lêbelê yani ev dema ku ev operasyon jî hatiye kirin di serî da ji bo ku ev kiryar bêne parastin, em wisa difikirin ji bo ku kiryar bêne parastin jî di heman demê da biryara ku ev lêpirsîn veşartî bê kirin dîsa hatiye. Dîsa biryara ku divê çapemenî li serê niçeyan çêneke qedexe hatiye serê. Yani meriv ji vana hemî vî fehm dike ku ev bûyer ne tenê bi wê derê sînordar e, ne tenê bi kesên wir sînordar e, hin ne çavê xwe jê re girtiye, hin jî hevkarê vê tundiya li vê navendê hatiye kirin. Belê hevalek lîstan nihate daxaftina xwe de jî balkişande serê dewlet çavê xwe ji vê tiştê re girtiye. An jî li hemberî vê bûyera dawî ya li êlihê bêdeng e. Li hember vê ki çima ev bêdengî heye? Heta niha gavekî qanûnî hatiye avêtin gelo. Bi rastî dewlet li hemberî hemû bûyerên civakî yê ku civakê pê diêşîne yê ku wijdanê civakê pê diêşîne li hemberî van bûyera her timê bêdeng dimîne. Ji ber ku ji xwe ew bi xwe jî dixwazin civakeka apolîtîk, civakeka riziyayê, civakeka ku dengê xwe dernexe, civakeka ku ji her tiştî ra serê bitewîne, civakek wisa dixwaze ji ber wê yekê jî di bûyerên wiha da bi piranî dewlet bêdeng dimîne. Lêbelê meriv li vê mînakê de nêre 6 mehberê gilî tê kirin, lêbelê tu tiştek nayê kirin. Piştî ku ev operasyon tê kirin dîsa di nav van kesê ku hatine binçavkirin û hatine girtin da kesê ku di saziyên fermiyê dewletê de jî dişuxunin hene. Dîsa kesê ku di müdûretiya ku bi girêdayî wezareta malbatê û polîtikayên malbatê ve girêdayî ne dîsa alîgirê müdûrê Batmanê divê bûyerê de hate girtin û wisa tê gotin ku wê demê ji vê navendê bertîn jî girtiye. Gotin wisa ne an jî bêjin tiştê ku me ji çapemeniyê û ji derdorê agahiyê ku ji me re hatin ku ji ber ku bertîn girtiye ji ber vê yekê bêdeng maye û ser hemû gilî hatiye girtin ji ber ku hemwelatî jî gelekî dibêjin me bi cara an jî xebatkarên berê jî dibêjin me bi caran giliyê vê navendê kiriye. Lêbelê
seri hatiye girtin. Yani ji ber ku xebatkarê wan, mamûrê wan di nava vê tundiyê de cî xwe digirin, di nava vê çeteya ku tundiyê li astengdara dike di nav dane ji ber vê yekê dewlet bêdeng dimîne. û heta niha jî tenê wek fermî daxuyanekî hate dayîn ku rasta operasyon hatiye kirin, nêzîkî 100 kesî binçav hatine binçav kirin û 16 kesî li ser vê bûyerê hatine girtin. Lê ji xeynî wî tu gavekî din yê qanûnî nehatiye avêtin. Belê bi rastî te destpêk de jî balkişande ser polîtikayên şerê taybet yê heyî jî li Kurdistanê her û her polîtikayên şerê taybet bi bûyerên cur bi curî derkevin pêşberî me. Mirov dikarê vê bûyerê jî bi vî awayî pênase bike gelo? Helbet ev bûyer jî bi polîtikayên şerê taybet êl Kurdistanê tên meşandin ve girêdayînin ji ber ku şerê taybet tiştê ku dixe hedefa xwe ku êrişî wî bike baş dizane çi ye. Ji ber ku çi nirxên civakî hevin di serî ve êrişî wan dike. Di Kurdistanê da ji bo civakê çi hesas be, çi divê bê parastin, çi divê bê jiyan kirin, an jî tiştekî ku ji bo civakê girîng be şerê taybet wî dixe hedefa xwe êrişî xwe jî dibe serî. Ji ber vê yekê jî îro em li vê bûyerê jî dinêrin, ev bûyer jî bûyerek ji wan bixwe ye. Hem şêwaza ku hatiye kirin, hem dema em dinêrin ku kesên ku di nav vê bûyerê dane, kesên ku ser girtine, kesê ku dixwazin bi civakê bidine ji bîr kirin û vê bûyerê wek bûyerekî normal ji bo civakê deyne ber civakê, dema ku meriv van hemiyetîne berhev û meriv bûyerên dîtir yê ku heta nihal Kurdistanê hatine jiyan kirin, meriv datine berhev ji xwe bi awayekî şêmber xwe dide nîşandan ku ev bûyer vekirî ne tiştekî ku ji rêzê, ne tiştekî tesadüfî, tiştekî ku hatiye plansaz kirin û bajar jî wek batman hatiye hilbijartin, yani bi zanebûn û bi awayekî polîtîk hatiye kirin. Belê hevala Gülistan, em ber bi dawiya podcasta xwe vetên wekî pirsa xwe ya dawiyê ez dixwazim ew kê jî pirsim. Li hember vê feraseta mêrperest ya ku bi taybetî em di bajarê li Bakur, bajarê Kurdistanê de em dibînin, bajarê ku em bêjin yê îro ji bo tanê heta Mêrdînê, ji Mêrdînê heta Serhedê, ev polîtikayên şerê taybet yê heyî de her quncikekî de her cîkî de xwe dide hîs kirin. Li hember vê feraseta mêrperest ya ku hesab nade, hewceyê çi bê kirin? Feraseta mêrperest, feraseta dewletê, feraseta ku tundiyê li ser jinan, li ser zarokan, li ser astengdara, li ser xwezayê ferz dike. Ev feraset sûda xwe ji darazê digire. Daraz jî çawa ye li Tirkiye, meriv nikare li Tirkiye behsa darazeka bêalî bike ji ber ku daraz dibin bandora iktidara desthilatdariya siyasî de ye. Dema ku meriv ji xwe li pratikên vê iktidarê jî dinêre û pêva girêdayî şirîkê wê dinêre, nêrîna wanî li hemberî jinê, li hemberî civakê, li hemberî xwezayê li holê ye. Ji ber vê yekê jî îro tundiyê ku li hemberî civakê, jinê, astengdara, ciwanan, zarokan tê kirin, bi van polîtîkayan ve girêdayîne jê nequte. Yani meriv dikare bibêje ku ev hemî sûda xwe, piştgiriya xwe ji darazê, daraz jî van kirinên xwe ji iktidarê, iktidar jî van polîtîkaya xwe ji darazê sûdê werdigire. Yani hemî bi hev de girêdayî, bi hev re rêxistinkerî, di nava hevkariyekî dane. Ji bona ku em dikaribin vê tundiyê biqedînin, ji bona ku em dikaribin kesê ku li hemberî civakê û li hemberî astengdara, li hemberî jinan tundî bike, cezayekî ku pêşî li ber van sûça bigire bide wan,
ام جی تکوشین خود و وسام مزنتر بکن یعنی چوب کل همبری ما ایریشین خبر خستنگیری هون ایریشه کی برفره و پرآلی هون دوی ام جی وکجن مکتبگرین جنا همو تکوشین خوا هپار بکن تکوشین خوا مزنتر بکن ریخستن خوا مزنتر و تکوشین دا اصرار بکن یعنی اف تکوشین نه دمکی و اف تکوشین کینگی کو به دور و گر به و دمی متکارون انجام اکیجی بگیرن ام جنکی جوانکی استنکارکی لکوی داره و دوی نگوری پیدوین جبور روشه ام ورنا باهب و تکوشین خوامزن بکن و دمی متکارون و فراست جی بگورینن و گوهرینن و ایدی تکسکینی کار و جوان پولیتیکای نجزا کرنه سوده بگیره و ایریشی لجینه کادن آنجی لکسکیدن میکه. بله هوالا گلیستان جبویت ایرو بوی میوانا ما و تنرخاندنک لسر و مسئله یا لناوندا لینیرین یا شفایه کر ام بجین گلک سپاس و مالی آوا. بله گو داریم پودکست آزادیا ولات ما به هفتیه جی هول دا ام بری خو بدن بیارا لحی قومی یا کو لسر گلک کسان لناوندا لینیرین یا شفایه تندی و تاجیز و تجاوز هبو ما هول داد وی پودکسته ده بری خوب ده وی بیاری ام بجن حتی پودکسته کدن بمینند خوشیه ده دم باش